Temaşevanê nêja li gorî rapirsiya kompanyaya lêkolînan ya ORC kompaniyeke ku rapirsiyan di nava raya giştî de dike ji xelkê pirs kirine gotine eger hat û hilbijartin çêbûn di demeke kurt de hûn ê dengê xwe bidin kîja partiyê û herwiha derketiye ku tenê pênc partiyên siyasî dikarin benda 7% ya hilbijartinê derbas bikin û têkevin parlamentoya Tirkiyê. Li gorî encamên rapirsiya meha Tebaxê, AK Partî ketiye rêza yekê, partiya nû jî duwemîn e ango Yenî Partî ya Ozgur Ozel. Ev rapirsî ji 20 heta 23 vê mehê hatiye kirin. Kompanyaya lêkolînan ya ORC kiriye li 26 bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li gel 2200 kesî axivîne. Encamên wê jî niha em ê li vê derê bi hev re bibînin. Weke me got ji wan hatiye pirskirin eger hat û vê yekşemê hilbijartina giştî bê kirin hûn ê dengê xwe bidine kîjan partiyê. Em ê ji partiya yekemîn dest pê bikin. AK Partî weke partiya yekemîn derketiye 33.1% dengên beşdarên vê rapirsiyê biriye AK Partiyê. Bi piştî AK Partiyê Partiya nû ango Yenî Partiya Ozgur Ozel hatiye 17.2% dengan biriye Ozgur Ozel. Eger wele were bîra we beriya ku CHP bibe du perçe êdî di piraniya rapirsiyan de CHP weke partiya yekemîn derdiket. Piştî ku bûne du perçe êdî AK Partî partiya yekemîn derketiye. Niha CHP Piştî ku Yenî Partî jê cuda bû, dengên wê 10.6% in, tenê li gorî vê rapirsiyê bêguman. Dengê Dem Partiyê jî 8.3% derketine li gora vê rapirsiya ku ji aliyê vê kompaniyê ve hatiye kirin. Îyî Partî 5.3% ji dengan biriye, Partiya Zaferê 3.6%, Partiya BBP, Partiya Yekîtiya Mezin ya Tirkiyê 3.4% dengan biriye, Saadetê jî 2.4% dengên beşdarên vê rapirsiyê biriye. Partiya Yenîden Refah 2% biriye. A Partî ku Anahtar Partî ye navê wê Partiya Kilît e 1.7% dengan biriye. Partiyên din jî ku gelek partiyên biçûk in 4.7% dengan biriye. Xala balkêş jî ew e weke me got êdî AK Partî bûye partiya yekemîn û Yenî Partî partiya nû jî partiya duwemîn e. Tenê pênc partî dikarin benda hilbijartinê li Tirkiyê derbas bikin û biçine parlamentoyê lê eger hat û hilbijartin pêşwext çêbûn heta niha behseke wiha ne di rojevê de ye.